Silav û rêz bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtonê bi xêrhatina we dikim di bernama Heft Reng de. Di vê bernamê de ez ê roniyê bidim ser kar û berhemê hunermendê şêwekar Huner Emîn ku wê li gel min be di vê hevpeyvîna taybet de. Hunermend Huner Emîn li bajarê Duhokê Herêma Kurdistanê ji dayik bûye. Li Zanîngeha Selaheddîn li Kurdistanê xwendina xwe ya hunerî qedandiye. Paşre li wîlayeta Pennsylvania ya Emrîkî li Zanîngeha Mary Wood mastera xwe di warê hunerê de wergirtiye. Niha li Washington DC dijî û li vê de kar û xebatê xwe berdewam dike. Karê wî bêtir roniyê tîne ser kêşeyên siyasî di nava civakê de. Dibêje huner zimanê min e, ez di riya hunerê re karim rexna li civakê û li kêşeyên siyasî û civakî bikim. Di wê baweriyê de ye ku huner beşekî girîng e di nava civakê de û bi taybet civaka kurdî. Bînerên hêja niha huner li stûdya Dengê Amerîka mêvanê min e. Em ê hinekî pê re derbasî nava kar û xebatê wî bibin li Kurdistanê û li Amerîka jî. Huner gelek spas bo hatina te, tu bû mêvanê bernama me Heft Reng. Spas bo mêvandariya te. Sax bin. Huner ev dora şeş sala tu hatî Amerîka wekû hunermendekî, wekû xortekî Kurd ji Kurdistanê tu hatî Amerîka ji bo xwendina hunerê. Dixwazim hinekî tu derbarî rewşa xwe wextê hunermendek ji wî welatî ji rewşek em bêjin rewşeke ne aram û jiyaneke zor û zehmet de wer welatekî mîna Amerîka ku xwendina hunerê, hunereke pêşketî tê de ye. Çawa bû ji te re û em bêjin Amerîka karîgeriya wê li ser hunera te berê û niha çawa bû? Her ji destpêka me dest bi karê hunerî kirî, hunerê Amerîkayî gelek bandora wê li ser min hebû. Taybet Franz Kline ew laynên wî wî bi kar tînin, ew şêwazê wî yê abstract bi kar tînin, tesîra wê gelek, bandora wê gelek ser me hebû. Her wisan ew ew abstract expression wî katê like şerê cîhanî yê duwê û heya heya niha bandora hunerê ew kat gelek gelek ser min hebû. Ji ber wê yekê min hez dikir bêm Amerîka û ber temamiyê xwendina xwe ya masterê bidim. Wekî wekî cihekê baş ez çûm nêzîkî nêzîkî min nedizanî belê nêzîkî Franz Kleinê ez min xwendina xwe li zankoyekê navê Mary Wedmore li boran min zanî çawa Ewî destê bi karê xwe kiriye, boçî ew ew wisa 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 kar dikir, rengê reş bû çima bi kar tîna. Ew ew min zanî ka çawa dewrûber jîngeh bandorê li ser hunermendî dike, her wisa hunermend çawa hunerê xwe bidomîne. Belê lê ez bêjim huner yanî karê te berê jî wextê ku te li li em bêjin li zanîngehê dixwend diyar dibe ku ew bingeha te bingehek klasîk e li ser klasîka hunerê yanî çêbûyî tu çawa matîv û renga bi kar bîn û firçê lê di nav re jî wextê te li Kurdistanê bû diyar diyar dibe di nav karê te de ku ew hunera em bêjin hunera nûjen ya ku modêrn Pala te dikişand. Li wê de jî te dest pê kiribû. Te bi awayekî gelekî balkêş te ji refê xwe em bêjin, refê ku te dî li wê de piraniya xelkê hunermendê me şêwaza ya derbirînî, tebîrî bi kar tînin ji bo a te hinekî ferq bû. Ya min ez her dem di navbera du cîhanan de dijiyam. Cîhana representative, cîhana abstract, cîhana ya ya ku bêjin Ya. Ya hunerê klasîk yan jî ew hunerê hevçerx. Her bandora min li bandora herî mezin ya hunerê hevçerx bû. Welê min heza hunerê klasîk jî hebû. Ev diyalekte di navber gel min ma û bandor ser hunerê min xwe bi xwe kir li dawiyê li Kurdistanê wesa bû. Me ji klasîk dest pê dikir. Me paintingên me wesa bûn, me realism dirust kir. Welê min zanî ku ez divêtin hêj cîhanên dî bixwînim yan şêwazên dî yên hunerî like taqîb bikim bizanim çawa ye. Ew konsepte eva her du cîhana û ya hunera îslamî ya hunera rojhelatî bandor li ser min kir. Dîsan evan tiştan hemiya kartêkirin li ser hunera min kirî. Di nav karê te de yanî tu gelekî li ser babetê bêtir yanî bandora bêjin karîgeriya civakî, kêşeyên civakê û kêşeyên siyasî di karê te de gelekî diyar dibe. Ji ber wilo jî yanî diyar dibe di vîdyoyê te de ku te çend vîdyo çêkirine ser kêşeyên gelekî balkêş û gelekî em bêjin hestiyar in di Kurdistanê de li Rojhilata Navîn li ser mesela jinê, li ser mesela nasnamê, li ser mesela enfala te tiştên baş kiribûn. Babet ji bo çi ji te girîng e ji bo hunera te? Dîsan her ji destpêkê me xwend me behsa hunera abstrakt bikin ku ya dûr e ji babetê. Belê evê bo min ya tijî nebû. Ez pir nedibûm bi formalîzma hunerê şêwekarî. Ku bi tenê painting tablo tablo ye û çawa bî wisa be. Yanî divê xelk qebûl bike, divê xelk bi ciwanî bibîne. Min dît komalgeha min de kêşên civakî yên siyasî yên identity hene yê evan kêşe divên bihêne dialogkirin di hunerê de. Çimku huner di xwe cuda bînîtin ji komalgehê. Kêşên min ên xwe yên hizrî hebûne li gel komalgehê. Min xwe cuda ji komalgehê dît. Diviya min xwe cuda ji komalgehê dîtiba. Ev agony, ev hevdijiye bûne babet nav karê min de. Min dît ez pitir pê têr dibûm yanî ji ber ku ji ber ku min dît ku divêtin huner dewrekê baştir bibînîtin di komelgehê de ne tenê bo caniyê be. Bo caniyê be. Belê di nav kar de yanî hinek em bêjin nimûne hene, hinek hunermend hene li Herêma Kurdistanê û li Kurdistanê bi giştî jî em bêjin ku ew hunera ya hunera modern ya nûjen ku Li ser kar dikirin, mijûl dibûn, nikarîbûn di nav komelê, di nav civakê de cî bigirin. Ji ber wilo derketin. Piraniya wan derketin Ewropa, li wê de karê xwe berdewam dikin. Karinî gelekî balkêş in jî. Kesin ji wana navdar jî bûne. Em bêjin karê bi vî rengî, karê ku dûrî yanî em bi civakek ku fêm dike huner bi ciwaniyê yî, dibê tiştekî fêm bike, beramberî wê rû bi rû nas bike, ew rûweke, ew laşeke, ew dareke. Lê wextê tu derbasî ew hunera Vîdyo, em bêjin û tiştê installation dibe. Wana ku fikrek jêr lazim e, bengehek jêr lazim e. Tu nabînî ku hinekî dûrî civakê, hinekî civak dibe ku amade bibe berî ku derbasî yanî li van karanê wisa temaşe bike û nêzîkî van karana bibe. Li her civakekê de wexta ku huner dê dirustkirin, huner dibe li pêşiya civakê be. Divê huner civakê bikêşe bo Hizrên an konseptên nî di her civarekekê de û li her hunerekê hatiye dirustkirin li pêşiya civakê be. Bi nêrîna min ez dibînim ku divê hunermend palpiştê civakî nebe lê harîkar be, rêxweşker be ku civak bi şêweyekê ciwantir bibîne. Ne ku ne ku civak tehekumê bi hunermendê bike. Ji ber wê yekê min dît ku ez contemporary art dirust dikim ji ber ku min dît ku xelk zêdetir yan bîner zêdetir temaşe dikin em balkêş balkêş e û wekî wekî qiriyekê yan derkevîtin çunkî behsa behsa kêşeyên siyasî yên civakî dike û dibêje ew hunere dibêje werin temaşeyê min bikin dengekê mezin bibînin ez ez çi dibêjim yan bi şêweyekê mezin didanê eger em hev hevberiyê bikin di navbera hunerê berî sedsalan de ku ku li Ewropayê yan jî li Kurdistanê li her cihekî huner ne hende hecmekê mezin dihate dirustkirin lê hunerê hevçerx dibîne ku hecmekê mezin yan saheke mezin dirust dike. Huner di karekî te te ser Enfala çêkiribû li Kurdistanê. Tevî ku babet nav xelkê de bû yanî xelk pê êşiya bûn gelek malbat ji wê ji wê ew karîseta ku bi serê wan dibû komkujiya Enfala lê karê te yanî tiştekî taybet bû. Em bêjin ew Enfal bi rengekî hatibû danûstendin pê yanî di nav berhema de bi rengekî eşkere bi berçav yanî diyar dibû tê de ew trajîdya ku çêbibû. Lê ê te te bi rengekî dinê çêkiribû. Çawa bû ew ew tecrûba ew serbora te û xelk reakşina xelkê em bêjin karîgeriya wê li ser xelkê çawa bû? Xelkê çawa danûstendin ku tu hunerek bi hunereke gelkî modêrn û gelkî pêşketî tu wê çîroka a di nav jiyana xelkê de a ku pê hîn êşa wê hîn berdewam dibe te berhemek wilo taybet çêkir? Min min hizra cînosaydê min digo min got cînosayd ew li wî wextê ku komeka mirovan pêk ve têne kuştin yan bine bine zehiya ya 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 zordariyê lê kes hizra wê yekê nake ku her her takekî ji wê ji wê komelgehê jiyana xwe hebûye mirovekî serbixwe bûye xewn û azarên xwe hebûne. Min min got min got çawa yanî yanî kuştina yek kesî divê wekî her kuştina yanî komelkujî be. Min hizir kir ku ez bihêm bihêm ji wextê xwe bideme bideme wan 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 kesan. Dema hêja li Kurdistanê jî digo bû şehîdan rawestin bû 5 deqekê yan tiştekî wisa. Ku ev ev baş nîne divê divê em bo her kesekî rêza wê ya taybet bideyne. Tu min got ez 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 neşiyam bo her kesekî deqekê rawestim min got ez bo her kesekî çirkekê rawestim. Ev bû min painting min karek li ser ser enfalan dirust dikir bi rêka ew rînivîsa mamosta mamosteyekê min navê mamosta Namû li ser rênivîsê em çin çin behsa wê bikin. Min bikarîna û ez li beramberî wî wê wê ew ê rawestiyam û di navbera me de bi tenê wekî bandage hebû ku ramana birînê dide çunka eger birîn hebe bandagê girê didin. Ez bo her şehîdekî Enfala çirkekê rawestam. Min jiyana xwe da wana. Hemî pêk ve bûbû 50 saet. Min nikarî ez 50 saeta biwestim. Ez ê ez ê şil bim, ez ê kevim. Her min kire 5 roj, her rojî ez 10 saeta rawestiyam beramberî wê wê paintingî. Xelk dihatin berê xwe de ku ez ez weka wesa rawestiya bûm û bi tenê rawestan min min çi çi nekir. Wana dixwend ser Enfalan nedizanî Enfal çi ye belê li li Scranton, Pennsylvania min dirust kir. Nedizanî Enfal çi ye û dihatin li gel min rawestiyan. Enerjiyeke mezin dida min. Erê. Konsepta wê ew bû ku ez ji demê xwe bideme. Baş e ana dibêjim divê serbora te de tu berê xwe dê hunera nûjen. Ev ya çi girêdana wê bêjin bi rewşa hunera kurdî û çi kar bide kari gavekê bide komelê komelê li pêş xîn û di nav re jî hunera kurdî bi rengekî pêşketî diyar bide. Ez ez xwe demenyasîm wekî hunermendekî kurd. Karê min ew e ez xwe bi demenyasîn. Ez beşekê min ji Kurd ez neşim tebîrê ji ji êş û azarên miletê Kurd hemiyan bikim. Belê belê ez kesek bûm wisa mezin bûm nav miletê Kurd de me me ev ev êş û azarên hemiya pêk ve dîtin. Her kesek cuda xwe xwe dinyasînin. Ev hunere dişêt dişêtin bibîte bandorek seranserê cîhanê ku Kurd pê bê denyasîn. Ji şîna em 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 bi tivengê bihêne niyasîn bi bi xweşmêriyê û tiştekî ne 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 xirab e. Belê belê ez bînim huner dewrekê mezintir dibînitin. Dewrekê mezintir bi gentle gentlî bi xwe dide niyasîn. Yanî dibêje dibêje ez Ez heme dibêje min keltûra xwe heye. Dibêje min ez Yani rolek wê girîng di civakê de heye. Herî girîng, herî girîng di civakê de hebe. Yan bi niyasîna ji derve de heye. Belê Huner gelek spas bo hatina te û ew şirovekirina te derbarî hunerê de û nerînê te gelekî xweş û nûjen ji bo hunerê. Spasiya te dikim carek dinê û serkeftinê ji te re dixwazim. Bînerên hêja em gihiştin dawiya vê bernamê bi hunermend Bînerên hêja em gihiştin dawiya vê bernamê bi hunermendê şêwekar Huner Emîn re ta xelekeke din ji Heftreng bimînin di xêr û xweşiyê de çavê we li riya me.